Merhaba, çawan e? Ehla û sehla serçava bi xêr hatî. Sax be, xêra Xwedê wer be. Hûn çi lîskê lîzin ya bûn kaş? Xwedê jê re dibêjin borako. Weke konkan e yanî. Êka û ana hûn giyan kû dekê kîş ve serketiyê kîş ve. Xwedê camê re em birin carekê. Êka dest pê kem we nas bikin. Ya ehla û sehla serçava Azad ji Maşoqê. Serçava. Ya bo tu ya bo. Ya? Ya te jî nas bikin. Gotinek pêşiyayî dibêje mala bavê meydan e mala piştî cumlak ditê cawnê wê bêje. Wallahî ew xwe dibêje mala bavê min ya meydan e ya. Ez zanim ev We pê bihîstî ne? Xwedê min bihîstiye bes taliya wê bidebit. Mala bavê min mala xezû dermana. Ka hûn dibên çi? Êsta talê hûn dibên çi? Em ê axir car ji te bêjin. Mala bavê meydanê, mala xezûr. Serhildana. Ne yanî te nîzîk e bes ne wilo yî. Ser seran e. Tiştekî wilo ye dibêje. Belan e manayê. Mala xezûr. Mala xezûr belan. Yani tu dorê dirû tê. Hêjana, belana, dermana, derdê dilana, serhildana. Ka ma ya bo hûn nizanin qey. Wala ya bo dixwazim ji te jî pirsim. Çima tu nabêje? Ê? Çi bêjim? Ev gotinê pêşiya mala bavê meydan, mala xezûr şiwar dibên çi? Mala xezûr? Wala serê min piçikî. Qey tu qey tu tu xesirî tu rebihî. Xesirî wala. Erê. Mala bavê mala bavê meydana û mala xezûr zindana. Wa wala wa ya boş dexis. Ya bo çima te şewa şîdî te nedigot. Hişê wî ne serê wî ya. Hişê wî piçikî. Hişê wî ne serê wî. Erê baş xwe jî lîst min got min cû demê bên cem we. Hevelê min e û dijminê min e hat lîstikê de. Ji ber wilo nabêjim. Arê. Ev lîstka we ev çawa ye yanî ana hûn giş di heval in ya çawa in? Di heval in bes ew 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 jî diddê min e sê ev siyare dilîzin. Qanûnê vê lîstkê çawa ye? Qanûna wê yanî her heft pelik 200 in go jeb bin. Meselen ha go ez heft pelka dinêm ji 200 cûkêr di nav de nebin 200 a. Ji xwe cûkêr di nav de hebin heft pelkê te sed a. Ew ê Xwe zêdeyî hefta dikarê dinê û dikarê ji ewil denê heta talî. Ana ew ê muqabilî te yani wekî noter alîkar e jî ya na? Xwedê dijminê min e. Erê walla. Ê walla her doşî ke bû. Ew ji wan bavdûr e dixisirin. Ew ya erê dijminê te bû bes wayî alîkarî te kir jî. Maçê piştî bêhna me teng kir. Ji ewil de negot. Erê walla ji xwe bersiva we jî rast bû. Em ê xelatekê bidin we. Ew me xelatekê rebihîn. Keremik ev jî ev jî xelata wê yê cawayê tu balê wê. Erê ser çava şu em jî kêfxweş bûm dîtina we. Ka hûn dawî di hûn dawî di çi dixwazin bêjin? Wallah em dawî de em dixwazin saeta we gelekî xweş û Xwedê gel yanî wilo tiştê wilo gelekî xweş in baş in yanî her çiqa yek bêje ez zanim jî ji min ho zanetir hene û muerîfe qenc e yanî çiqa tu bierfê ser tiştine malûmatine nû gelekî qenc e. Saeta we xweş bû ya bo Xwedê emrê we dirêj bike.